Ji bo ciwanên Kurd dibêjim. Ciwan yanî hem keç hem jî xort. Hûn li ku derê bin, di karê xwe de serkeftî bin, yekem bin, Rûdaw li cem we ye û wê serkeftina we pîroz dike. Em ê behsa we bikin, we bînin ser ekranên Rûdawê. Îro dora ciwanekî Kurd e, xelkê Efrînê ye ew jî, li zanîngehê li Danîmarka 100% elemat anîne. Muhammed Memo ye, xortekî ji nahiya Bilbilê ya Efrînê ye. Sala 2014 bekalorya li Efrînê temam kiriye. Piştî salekê koçberî Danîmarka bûye. Li Danîmarka ji nû ve bekalorya xwendiye û notên gelekî baş anîne û li zanîngeha August ya Danîmarkî dest bi xwendina endezyariya avahiyan kiriye. Muhammed Memo projeya derçûnê ji zanîngehê li ser avakirina avahiyan bi awayekî ku jîngehê biparêze pêşkêş kiriye. Muhammed 100% elemat bi dest xwe ve anîne û bûye yekemê zanîngehê. Endezyarê Kurd Mihemed Memo ji Danîmarka ji bajarê August mîvanê min î. Mihemed tu bi xêr hatî, li ser xêrê be, pîroz be ku yekem derketî. Saet xweş. Tu zanî Mihemed tu her hebî. Tu zanî ji bo min çi çi cihê meraqê ye. Mesela ew kesê ku yekem derdikevin pirsa ku tê bîra min çi ye? Tu çawa bûyî yekem? Te çi kir tu bibî yekem? Xwedê rêkek tenê ye, dikê bixwîne, dikê xwe rehet bikê. Çetin e bes heger tiştekî tu bixwazî yanî tu dikê çûbê dikê hûnê. Elhamdulillah yanî çetin bî bes bi rêkê xwendinê te em em gihîştin sêrî. Tu zanî tu nû yanî tu li gora xwendevanên Danîmarkî nû têyî hesibandin. Tu 2015 li çûye Danîmarka? Erê ez 2015 hatim vir, emrê min min çiran da heşt bî. Ji te re ne zehmet bû, mesela civak nû ye, milet nû ne, hevalên te yên berê tune ne. Yanî her tişt ji bo te nû ye li wê derê. Te, te zehmetî nedît? Barke pir pir çetin bî. Yani em hatin vir ez daw 8 salî bîm yani ziman ak te gotî ziman ecer e, kultur ecer e, hevalî te tu ji hevalî xwe dûr ket, tu ji Efrîn dûr ketî. Yani tişkê çetin bî ama elhamdulillah ji Xwedê re me bi ser kir. Xwendina zêde dihêle mirov yekem derkeve yan tiştekî din Mihemed? Xwendê xwendinê xwendin taban xwendin jî gerek e tu nikonî bes sola bibe ez dixwazim bes xwestin jî gerek e tu bixwazî pêgînê hedefê xwe yanî tabî xwendin jî gerek e. Alî kê alîkariya te kir di mal da li derve li derdorê? Walla ê pir em li vir xwedanê min li vir in. Ê pir dêkê min bifkî min zoter xwedanê min li vi derê. Hew jî ez çîşkê ji dûr ji wan rûniştibîm. Bajarê Axos xwedanê min saet nêvkê ji min dûr bîn. Yanî hew jî yanî pir tenê rûniştibîm çetin bî çîşkê. Bes dîsa wan pir halî min dikirin yanî. Xortên me, keçên me li Danîmarka yên ku bêhtir diçin xwendinê temam dikin, diçine zanîngehê unîversîtet gelek in? Erê gelek in. Wek ez nigo dibînim, nigo berî vê ne pir bîn çimkî em nehatibîn vir yanî Kurdê Sûriyê nibîn. Bes nigo wek ez dibînim hevalîn pir hene yanî wan jî xilas kirî û cîlên nû derdikeve hew jî hew jî yanî pir yanî dixwînin û jî yanî pêşketîn yanî pêşketîn. Mihemed tiştekî din yekîtiyek heye yekîtiya xwendekaran heye wek meselen tu zanî Îttîhad Talebê jê re dibêjin. Qet li Danîmarka heye ku Kurd xwendekarên Kurd çi keç çi xort xwe tê de bibînin, tê de cî bigirin? Xwedê tiştekî yonkî yanî zêde mezin tune ema safhet Facebook hene em hevdora meselen hewr dikin tişt gerek be em arî hev dikin bes tiştek mezin wenkî hîn tune yanî bes inşallah ji vir hada em tiştek wenkî çêkin yanî tiştek wenkî pir gerek yanî. Meselen berê tu zanî yanî hejmara zêde ya Kurdan li Almanya bûn Kêm Kurd çûne Norwêc, Fînlanda, Danîmarka wan welatên Skandinavya. Lê niha rêjeya Kurdan li wê derê jî gelekî zêde bûye. Mesela Yekîtiya Xwendekaran li Almanya heye, li Fransa heye, lê li. Danîmarka jî hebe ez bar dikim wê gelekî baş be. Yanî hûn bifikirin projeyeke vî rengî pir baş dibe. Erê wek te gotî li Elmanya bajarê din ê mezin pêşketîne vê tiştî de. Denmark jî yanî ze tiştik wankî hebe bikûn pir rind yanî. Baş dibe bi kêmanî meselen. Dêlê dêlê meselen ciwan wek te gotî ciwan bixwînin wek defeke didê ciwanan yanî. Mihemed tu bûyî muhendis û min jî tu weke muhendisekî pêşkêş kirî pir kêfxweş bûm lê projeyên te hene Mihemed yanî projeyeke taybet tu bibêjî tu pêşkêş bikî wê hebe dema pêş de. Wala ez vano ku li Ewropayê tiştî tewrî giring niha ser bî edên dikin ser ino em kî çû bîne bigirin û bêlin ino pir zirar bi awê nebê bîya bi caw nebê hew tiştik muhim e û tiştî tewrî giring em bitilin Efrîn Efrînê xwe Efrînê xwe pêşxin. Ha tê çawa bikê meselen ji bo Efrînê Efrîniyên ku li Ewropa dimînin çi xweş bû meselen min gotinek xweş te bihîst. Wala yanî wek Efrîniyên li derve dimînin Efrînê ji bîr nekin çi baş e taybeteyên weke te. Çi baş e yanî wek te gotî berî giya na te li ku derê bê gerek tê yekem bê gerek tê xwendinê de eye mecûr bê yanî Yê yanî gerek tu yekem bî yanî rûkê werê em biftilin welatî xwe Efrîn em konibin dîso bigirin. Li wê derê avahiyan ava bikin. Çi baş e Efrînê yanî ji nû ve ava bikin. Efrînê dî ji nû ve avakirin bi Efrînê. Lazim e û pêwîstiya wê wê muhendisên weke te jî lazim e. Qisîr af te bûçe. Efrîn êdî ji nû ve wê were avakirin di dema pêş de. Pêwîstiya wê wê endezyar û muhendisên weke te hebe. Erê ne bes muhendis yanî gitiş gerek e heta lew yanî amil jî gerek in gitiş gerek in. Yanî gotinê min na tu kijan kijan warî de bê gerek yanî tu rin bê. Yekem bê wek te gotî timî yanî pêşketî bê. 100%. Gelekî spas Mihemed kêfxweş bûm. Xortekî te weke hêj weke te hêja serkeftî ku yekem li ser zanîngehê derketiye Mihemed Mamo endezyarê Kurd ji Danîmarka ji bajarê Augos. Saet xweş silav rêz. Saeta te jî xweş be.